Dema xweş be bînerên Rojava TV bi bernameyeke taybet em bi we re ne. Em ê îro behsa têkoşerekî Kurd ku şehîd ket piştî berxwedaniyeke mezin, dîrok dîrokeke tijî berxwedanî û têkoşer ji bo gelê Kurd. Şehîd Salih Mislim ku ew kesekî ku giranbuha, kesekî ku keda wî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê diyar bû, ji bo Rojava, ji bo Başûr, ji bo Bakur û ji bo Rojhilat. Birêz Salih Mislim, Şehîd Salih Mislim, şehîdê nemir ku di sala 1951 an de ji dayik bûye li gundê Şêran li Kobanê. Piştî ku ji dayik bûye û jiyana xwe yî xwendinê berdewam kir, piştre kete aliyê siyasî de dît weke mafekî gereke heye ku erkekî wî heye ku tevlî erkê siyasî bibe da ku pêşketinê çêke û karibe raje ev doza gelê Kurd û têkoşînê bike ji bo gelê Kurd. Di sala 1974 an de dest bi çalakiyên xwe nî siyasî kirin. Li Rojavayê Kurdistanê di hemû çalakiyên siyasî de beşdar bû. Derbarî vêna de gelek caran ji aliyê rejîma ketî ya Esed hate girtin. Ji ber ku ew çalakiyên wî siyasî ji ber fedekariya wî, keda wî, berxwedaniya ku dikir li Rojavayê Kurdistanê ji bo gelê Kurd gelek caran di ji aliyê rejîma Esed, rejîma Be'es hate girtin û di zindanê de ma. Piştî ku derket gelek caran jî rejîma Esed dida dû, muraqebe jî dikir da ku wî bigirin. Nêzî salekê jî di zindanên rejîma Be'es de ma. Piştre ku di sala 2003 de ku avakirina Yekîtiya Partiya Demokrat PYD ku tevlî bû, di wir de têkoşîneke bêhempa ku di hemû aliyên siyasî de ku hazir bû di qadên leşkerî de, siyasî de, jiyanî de ji bo gelê Kurd, ji bo xizmeta gelê xwe herdem jî hazir bû. Piştre ku di aliyê şoreşa 19 Tîrmehê de dema ku dest pê kir Rojavayê Kurdistanê ku bi hemû awayê xwe kedeke dîrokî berxwedaniyeke bêhempa li Rojavayê Kurdistanê kir. Doh koça dawî kir, birêz Salih Mislim şehîd ket. Bû xemgîniyek di dilê her Kurdekî li cîhanê tevî, li her çar perçeyê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Kobaniya berxwedêr, li her derê çi kesekî Kurd ji doh de xemgîn e ji ber şehadeta Salih Mislim. Salih Mislim têkoşerê Kurd ku rahişt doza gelê Kurd danî ser milê xwe û 75 salan ji temenê xwe jiyana xwe dabû ji bo gelê Kurd, ji bo doza gelê Kurd, ji bo têkoşîna û xizmeta gelê Kurd. Rêzdar Salih Mislim li li Tirkiyê jî dewleta dagirker a Tirk gelek caran xwestin ku wî bigirin, ku wî eşkence bikin, her wiha jî ku wî hedef bigirin. Lê nikarîbûn wî kirin zindanê de jî. Dîmenek wî heye dema ku wî digirin destê wî girtiye nîşana serkeftinê hildide. Çiqasî kesekî berxwedêr e, çiqasî kesekî têkoşer e, çiqasî kesekî ku em gelê Kurd pê serbilind in ku 75 salan ji bo me, ji bo gelê Kurd berxwedanî, têkoşîn, fedekarî hemû awayên berxwedanê Şehîd Salih Mislim kir. Şehîd Salih Mislim ji bo Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk QSD, ji bo YPG, ji bo YPJ ji di hemû qadan de hazir bû. Tiştê herî pîroz jî go yekî ji canê xwe, zarokê xwe fedayî welat kir ku yekî ji zarê wî şehîd bû. Ew jî ku di şerê DAIŞ'ê de dema DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kir, lawî wî şehîd ket. Çiqasî malbatek berxwedêr e, çiqasî malbatek pîroz e. Berî heftiyekê go Şehîd Salih Mislim ji ber nexweşiya gurçikan berê xwe da Başûrê Kurdistanê, li wê derê ev heftiyek di nexweşxaneyê de bû, doh îlana şehadeta wî bû, go bû xemgîniyek ji di dilê Kurdan de, go her kesekî Kurd ku rondikîn wî daketin, ji ber ku kesê ku li Şehîd Salih Mislim dinerî kesekî çawa mirovekî bi hemû awayê xwe baş, qenc, têkoşer, berxwedêr, insanekî ku hemû awayê xwe de. kar û xebat dikir ji bo gelê Kurd. Her kesekî ku rêhevalî, her kesekî ku pêri kar û xebat dikir, dizanîbû birêz Salih Mislim çiqasî kesekî dilnizm e, çiqasî kesekî giranbuha ye, çiqasî kesekî têkoşer e, çiqasî kesekî berxwedêr e. 75 sal dîrokeke ku tijî berxwedanî, tijî têkoşer ji bo gelê Kurd. Em ê îro vê bernameya taybet ji we re pêşkêş bikin, taybet bi jiyana Şehîd Salih Mislim. Berî ku em dest bernameya xwe bikin, berhemek heye em bi hev re lê temaşe bikin. Belê bînerên me derbarî jiyana şehîd Salih Mislim niha ez ê bi xêrhatina her du mêvanê xwe bikin. Birêz Bekir Hec Îsa bi awayekî zindî ji Kobanê tevlî me bibe ew jî bi xwe ji rêhevalê şehîd Salih Mislim ku 30 salî bi hev re kar û xebat kirin. Ji her wiha ji Ewropayê birêz Dexîl Îbrahîm endamê Meclisa Giştî ya Yekîtiya ya PYD'ê ku ji Almanyayê tevlî me dibe. Dema we xweş be birêz Bekir, birêz Dexîl. Belê birêz Bekir em ji cem te dest pê bikin. Serê we sax be, serê Kobaniyan sax be, serê gelê Kurd sax be. Derbarî şehadeta Şehîdê nemir Salih Mislim. Te bi xwe tu rêhevalî yî bû, we gelek kar û xebat we bi hev re kirin, jiyaneke domdar we bi hev re kir. Tu dikare dema ku jiyana xwe dest pê kir li Kobanê çawa tu dikare nirxandina jiyana wî bike ji destpêka ku ji dayik bûye? Kere bike. Destpêkê ez sersaxî ji hemû gelê Kurdistanê re, ji malbata Salih Muslim re, Şehîd Salih Muslim re, ji hemû hevalê Salih Muslim re sersaxî dixwazim. Bi rastî îro Kurdistanî kesayetekî Bi nirx, tekoşerekî bilind, şoreşgerekî, siyasetmedarekî, diplomatiyakî bilind Kurdistanî hîro wenda dikin. Şehîd Bavê Welat mora xwe li tekoşînê xistibû. Dema ku Em behsa Bavê Welat dikin, Şehîd Salih Mislim dikin, Şoreşa Rojava tê bîra meran. Dema em behsa Şehîd Salih Mislim dikin, YPG û YPJ tê bala meran. Dema em behsa Salih Mislim dikin, Kobanî, berxwedana Kobanî tê bala meran. Şoreşa nozdeh Tîrmehê tê bala meran. Salih Mislim ev e. Salih Mislim li kêleka siyasetmedarî şervanek bû, dilnizmek bû, hevalê. hemû kesî bû, biçûkan re biçûk bû, bi mezinan re bi mezin bû. Civakî dihate qebûlkirinê di nav gelê Kobanî de û di hindir Rojava de û di wa niha li Kurdistanê. Bavê Welat ji malbatekî welatparêz, welatekî malbatekî xwendekar jê hatibû dinêye. Bavê Welat xantina xwe a Destpêkê li Kobanî, li Helebê, piştî wê li zanîngeha li Tirkiye di warî. Belê ji ber pirsgirêka înternetê têkiliyê me birêzdar Bekir re hatin qutkirin. Hevalê me yê teknîkê carek din pê re têkiliyan bikin ji jêderê ye ji gel Ew jî înternet ji ber pirsgirêka wê li Kobanê ji ber dorpêça hikûmeta Şamê ya demkî. Belê birêz Dexîl em xêrhatina te careke din bikin bên gel te. Yanî têkoşerek weke Şehîd Salih Mislim got di awayê siyasî de berxwedaniyeke bêhempa kir ji bo gelê Kurd gelek di gelek pêvajoya de derbas bû. Dalê wînî siyasî de tu çawa wî dinirxîne? Di serî de spasiya we dikim û ez bi ya yekemîn ez dibêjim bila serê malbatê û gelê Kurd û partiya wî sax bê. Bi rastî birêz Bavê Welat tiştekî gelî gîran li pey xwe hişt. Di vê dema ha de, di vê dema hesasî, di vê dema şerê Rojhilata Navîn barekî gîran li pey xwe hişt. Ji ber ku ew xwediyê wî barê giran bû. Însanekî qedir wir wiha bû rastî jî di hundir wê siyaseta xwe ke siyaseteke nerm zanîbû çawa bi hevalê xwe re bi dostê xwe re ê hemberî xwe zanîbû çawa siyasetê bikê. Siyaseteke ceddî rast li ser pêvajoyekê hatibû avakirin di fikir û revanekî de mezin bûbû. Naskirina wî 40 salê ku pkk naskiribû di fikir û remanê serok de. Bîr û baweriyeke ceddî hatibû li ser rêxistinekê hatibû avakirin, gava ku bîr û baweriyê xwe ji fikir û ramanê serok rahiştibû de xeta serokatî esas ji xwe girtibû. Di vê xeta ha de di siyaseta Rojhilata Navîn tevayî de û siyaseta ji derve jî xwedî prensîp bû, xwedî biryar bû. Biryara wî devera û siyaseta ku lê bike xwedî biryar û esasek jê re hebû, ne însanekî hin hena li gora demê dimeşin. Li gora dema ku siyaset tê meşandin li hemberî wan, lê ew li gor dema ku siyaseta kurd çi dixwaze. Yek ji ê damezrandina Partiya Yekîtiya Demokrat PYD bû. Hem berhemê wî ji ê xwe ê xweseriyê de bûn, hem keda wî di nava Hêza Sûriya Demokratîk de bû, keda wî di nava YPG-YPJ de bû. Ev însan nekî pir giranbiha bû. Ser hemla ku li ser birêz Bavê Welat hat kirinê hem ji medya Tirkî hem ji siyasetmedarê Xwedê Goranî ku ev Kurd in êrîşî wî dikirin li ser ji bo fikir û ramanê wî. Lê heger îro cîhan tevayî li fikr û ramanê ku birêz Bavê Welat tê re mezin bûye ev siyaseta ku 50 sal dimeşînê heta roja îro kes nikarê kêmasikê bînê alê wî siyaseta ku dikirî ji bo vî gelê Kurd hem êrîşê li ser Bavê Welat hatîn hem mala xwe bi goriya vê xakê kir, hem zarokê xwe bi goriya vê xakê kir, canê xwe bi goriya vê xakê kir, hem jina xwe bi goriya vê xakê kirin heta roja îro heme siyaseta xwe, mala xwe bi mal û can ji bo vî gelê Kurd siyasetê kirin û xwe kirine bi goriya vî xakî. Yanî Bavê Welat kesayetekî hem bi mezina re mezin bû, biçûka re biçûk bû. Însanekî nefsa wî biçûk wî dihişt ku însan hêj ê bike. Di siyaseta Rojhilata Navîn de hatibû naskirin piştî şerê li Sûrî de hat kirin 2011 an. Yekemîn bavê welat gava ku ji ber. rejîmê derbas bû çiyayê azad vegeriha ew qerara wî, ew dengê wî li Qamişlo diket pêşwaziya bi dengê xwe ji gelê Kurd tevayî got em hatin dîsa em ê hatine vê derê, em hatine xaka xwe gelê xwe biparêzin, em ê li ser xeta sêemîn hingî jî ji bo xeta sêemîn ne aliyê rejîmê ne aliyê muxalif negirt. Got ev siyaseta sereke ku ji bo gelê Kurd heta roja îro tê meşandin ji bo xwe kir, ji bo gelê Kurd kir ne ji bo ti kesî. Bû şervan ji gelê xwe re. Şervan lawê xwe ji bo gelê xwe da. Ji vê yekê gava ku tê naskirin bavê welat gava ku derbas bû Ewropa, siyaseta wî li Ewropa jî da, bû siyasetmedarekî naskirî di Rojhilata Navîn de hat naskirin ku şerê Sûrî de hatiye başê piştî şoreşa Sûrî hatiye kirin di Rojava de kesekî naskirî hem di Ewropa de hem di Rojhilata Navîn bavê welat hatibû naskirin wek siyasetmedarekî Kurd. Wek xwedî biryar, xwedî prensîp di Rojhilata Navîn hatibû naskirin hem milê Ewropa hem di Rojhilata Navîn de. Ev kesayet yek deqê ne ku ez wesiya me bi ser tenduristiyê wî, nexweşînê wî ne yê îro ne jî yek deqê gav venegeran, paş venegeran ne ku ez wesiya me. Tim di nava hevalê xwe de, di nava partiyê xwe de tim yanî hem hevalê xwe îdare dikirin û hem civata xwe îdare dikir, hem dema ku tiştê ku herî gelek însan piştî di 99 komplo li ser serokatiyê gelek însan bandor bûn, ew bar çêbû bê umet bûn, birêz bavê welat yek gav paş venegera hem umeta wî bilind bû bi xwe behwer bû, bi siyaseta xwe behwer bû, bê xeta ku tê re meşî bavê welat pê behwer bû. Em jî di vê yekê de dibêjin di vî şerê Rojhilata Navîn de yekî girîng ji siyaseta Rojhilata Navîn ji bo me Kurda pir girîngiyê wî hebû. Bi rastî jî êşeke pir giran di nava gelê Kurd di nava partiya xwe de hişt. Lê siyaseta wî hem gelê ku pê re jiyan kirine, Partiya ku pê re siyaset kiriya, fikr û ramanê wî nas kiriya, em ê em soz didin ku ti care em ê xeta wî winda nekin, em ê Birêz Salih Muslim bavê welat ti care ji bîr nekin, ev ê tim û daîm li ba me bê, tim û daîm dilê me de bê. Jixwe îro birêz Dexîl îro Şehîd Salih Mislim derbasî Rojavayê Kurdistanê bû. Rastî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bajar bajar, gund gund ji dergê Sêmalka ta go niha cenazet jî ji xwe di rê de ye, berê wê li Qamişlo ye. Gelê Kurd bi tevahî derketine pêşiya cenazetê. Gelê Kurd bi hemû partiyên siyasî, bi hemû di hemû civakê de, bi hemû awayên xwe, ji biçûkan, ji mezinan, ji ciwanan, ji jinan giş tevlî vê pêşwaziyê bûne û derketine pêşiya şehîdê nemir Salih Mislim. Çi qasî hezkirina xwe kiriye dilê van Kurdan de ta ku ev qas coş, ev qas hestiyarî ku ji aliyê gelê Kurd de derketiye û vê pêşwaziyeke xurt derbarî derbasbûna Şehîd Salih Mislim Rojavayê Kurdistanê. Ê çawa nebe însanekî bi xwe û malbata xwe, bi malê xwe, bi canê xwe bide vê şoreşê. Ê çawa ne hizê kiriye vî gelî bî. Çiqa tişt hemberî wî hatin jî rokê ew bi reksîyon ke hişk hemberî partiyê din ê ku hemberî wî hatin ti care hemberî wan hişk nehatiye. Tim bi bi gotineke bi hurmet bi siyasî nêzîkî wan dibû. Rokê gotineke dijwar negot însanekî ku însan jê aciz bibê. Ne partiyê muxalif ne hevalê pê re însan aciz nekir. Çawa ev însan ê ku mal û canê xwe dayî gava ku newê hizê jê kesekî ku hij jê nekî hij welatê xwe nakê. Kesekî ku hij jê nekî hij ji xaka xwe nakê. Helbet îro li Ewropa jî ew hisyarî di nava gel tevayî jî de ye. Her gel jî amadekariyê xwe dike li gora rewşa ku tê de. Her gelê ku îro deng kiriya. Bi ji bo vê şehadeta bavê welat her kes pê têşê. Însanekî navdar ji nava civata Kurd bar kir rastî jî her kes pê têşê. Îro bavê welat ji kelha berxwedanê bû. Koban îro di cîhanê de bûye kelha berxwedanê. Bavê welat di kelha berxwedanê de. hatiye naskirin, ji kelha berxwedanê di cîhanê hemişkî hatiye belîkirin bê çawa dema ku lawê wî şervan li Girê Spî şehîd keve, yê hevalê ku li cem bûn, yanî wexta ku jê re dibêjin bê helbet ew jê şehîd bikeve jî em jî em ê şehîd bikin, gava ku me destê xwe davêt xetekê, me destê xwe davête vê şoreşê, em hemişk mal jî yê here can jî yê here. Ev kesayetê hal û helbet kesekî ku hijê neke hijê xaka xwe xwe nake. Wî hijêkirina bi destê xwe hijêkirina gel ji xwe re ew kiriya. Ji ber ku wî hij gel kir heta ku gel hijê bike. Prensîbê wî, exlaqê wî di nava civatê de hijêkirina wî ji gel re hebû. Ya duemîn di xeta jinê de herî prensîbê wî desteka wî ji bo azadiya jinê hebû. Îro her jinekê ku hest kirî şehadeta bavê welat ew jin hestiyar dibe çiqa bavê welat desteka da azadiya jinê. Di vir de gava ku mirov dibîne kesayetekî halo bi hemû welata re, bi hemû netewa re karîbû siyaseta vê gelê Kurd li cîhanê bela bike, êşa gelê Kurd li cîhanê bela bike, Yanî hew qasî pêşî hatibû wî hatibû girtinê jî lê însanekî wekî siyasetmedar rêya ji xwe re vekir gava ku îdeolojiya wî di Ewropa de îdeolojiya ku birêz bavê welat pê dimeşî helbet Ewropa hejê nedikir. Ev îdeolojiya me Ewropa heta roja îro jî hejê nedikir. Lê wî bi fikr û ramanê xwe bi siyaseta xwe yê nerm ev derî di nava Ewropa jî saziyê Ewropa jî derî vekirin têkiliyê xwe bi wan re danîn. Îro ev saziyê ku di Ewropa de îro destekê din me jî bi rêya bavê welat û bi naskirina bavê welat û bi siyaseta bavê welat bû. Îro gava em bêjin wela îdeolojiya me qebûl kin, îdeolojiya me ne ku xerab e qebûl nakin. Îdeolojiya me dijî sîstema kapîtalîzmê ya. Sîstema kapîtalîzmê dijî vê îdeolojî ya. Yanî em bibînin çawa beriya çendakê çawa Şêx Mesûd û Eşrefiyê ne. Ji ber ku em siyasetkê kin ne siyaseteke koletî. Em siyaseteke mafê xwe diparêzin. Siyaseta ku mafê xwe diparêzin ne dijminaya kesî dike. Ji wê yekê jî gava ku dîrek 2011 ku em xeta sêemîn em xwe di xeta sêemîn de dibînin em ê xwe biparêzin ne bûne hevalê Rejîma Sûrî nebûne hevalê muxalif ji bo qetlîam çênebin, ji bo kuştin jin xwe digot xeteke siyasî de bimeşê. Hingî jî ne hevalê şer bû, ne hevalê xwînrijandinê bû. Ev kesayetê halo civat û siyaseta ji derve temam îro mesajê hemû partiyê dijî em dibînin, mesajê got tên em spasiya hemû me û saziyê dikin, kesayetê got mesajê xwe ji dîn ji bo şehadeta bavê welat em spasiya hemû saziya jî dikin. Îro jî rastî Rojava hewcebûnek wî pir mezin bi bavê welat hebû di vê dema ha de dema hesas de di vê dema pirsgirêkê Sûrî û Rojava de pirsgirêkê pir mezin hene hewcebûna me pir bi bavê welat dabû barekî pir giran Rojava de hişt jiyan jî halona em hêvîna ku hevalê ku pê re jiyan dikin îro serkêşiya rêvebiriyê me di wê derî ew jî di asta Ji hindikayî ve li asta siyaseta bavê welat de pê re xwedî bûne, pê re jiyan bûne. Em bi hêvî ne, em bawer in ku ê karibin vê siyasetê bidin meşandin. Birê Birêz Dexî ji xwe Partiya Yekîtiya Demokrat ku di 2003 de hate avakirin ku tê de Şehîd Salih Mislim cihê xwe tê de girt û roj bi roj rastî pêşketineke mezin di partiyê de kir. Ji xwe berî vê pirsê niha ez ê bi awayekî zindî berê xwe bidim bajarê Tirbespiyê gol wê derê cenazeta şehîd Salih Mislim gihaşte bajarê Tirbespiyê piştî ku di nava çend saetan de derbasî Rojavayê Kurdistanê bû ji deriyê Sêmalka ji Başûrê Kurdistanê got bajar bajar gund gund niha jî çi bajarê gotê de derbas bû gundê gotê de derbas bû gul wê derê gelên Kurd gelên Rojavayê Kurdistanê bi histiyarî bi heyecan bi kelecan got derketin pêşiya cenazeta şehîd şehîdê nemir Salih Mislim ku têkoşereke Kurd. Ku dîrokeke wînî mezin heye. Niha jî bi awayekî zindî zê berê xwe bidim hevkarê min Serkeft Hisên ku ji wê derê tevlî min dibe. Belê Serkeft dem baş. Niha cenazetê Şehîd Salih Mislim gihaşte bajarê Tirbespiyê. Bajar bajar hûn jî pê re bûn. We çawa gel bi hestiyarî bû, we çawa helwestê gel dîtin, bajar bajar atmosfera wê tu ji me re diyar bike, kerem bike Serkeft. Belê a rast ev dîmenên rasterast ku hûn dibînin ji bajarê Tirbespiyê ne cenazeyê pêşengê siyaseta demokratîk, hevserokê berê yê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û endamê Konseya Serokatiya PYD Birêz Salih Muslim in. A niha ev dîmenên ku li ser ekranên Rojava TV dibînin dîmenên ji bajarê Tirbespiyê ne. Gelê me îro demijmêr 11 cenazeyê şehîd Salih Muslim ji pêşiya dergehê Sêmalka yê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de pêşwazî kir û wisa bajar bi bajar geriyan ji wisa ji Dêrika Hemkoyê hetanî bi Girkelegê heta bi Çilaxa û niha jî em gihiştine Tirbesipiyê, qerebalixî û girseyeke yek car zêde heye temaşevanên hêja weke ku hûn jî dibînin yan jî a rast a niha di van kêliyan de gelê me li vê derê pêşwaziyê li cenazeyê Şehîd Salih Mislim dike. Belê birêz Xerîb Hiso li vê derê peyama we çi ye ji bo şopandina rêka Şehîd Salih Mislim hûn ê çi bibêjin? Ew ji bo şopandinê me soz daye. Tecrûba Salih Mislim, xeta Salih Mislim, berxwedana ku Salih Mislim kiriye Ji bo me sondek e, sozek e, em ê pêk bînin, ser wê xetê bimeşin. Şehîd Salih Mislim ne şehîdê Rojava tenê ye, şehîdê Kurd û Kurdistanê ye. Şehîdê ji bo mirovatiyê ye. Tekoşînekî wê pir mezin di vê derbarê de hebû. Ji bo wê jî îro bajar bajar hemû çûk mezinê xwe derketine ser riya pêşwaziya cenazeyên Salih Mislim. Silav dikin û xir dikin. Belê gelekî spas em jî naxwazin we zêde ragirin ji ber ku qerebalix çûn û hatin jî hêdî diçe. Belê a rast bi vî awayî ye. Niha li bajarê Tirbespiyê bi vî awayî girseyeke yek car zêde xwedî li şehîd Salih Muslim li bavê welat derdikeve pêşengê siyaseta demokratîk. Belê a rast bi vî awayî ye. Ya rast girse û qerebalixiyeke yek car zêde heye. Gelê me bi şêweyekî girseyî xwedî li bavê welat li Şehîd Salih Mislim xwedî li ked û têkoşîna wî derdikeve. Şehîd Salih Mislim bavê welat ku di sala 1971 an de li gundê Şêranê yê bajarê Kobaniyê ji dayik bûbû temamê jiyana xwe, temamê karîn û şiyanên xwe terxanî doza rewa ya gelê xwe kiribû, piştre jî ji ber nexweşiyên giran dema ku li Hewlêra Başûrê Kurdistanê li yek ji nexweşxaneyên Hewlêrê dihate dermankirin yan jî 1951 an de bibore ji dayik bûye û di temenê xwe yê 75 saliyê de ji ber nexweşiyên giran koça dawiyê kiribû temaşevan Aras ew bi xwe ew bi xwe ji gundê Şêranê yê bajarê Kobaniyê ye kar û xebateke bêhempa di ber doza gelê xwe de pêşkêş kiribû heta henaseya dawiyê ya rast temamê jiyana xwe terxanî doza gelê xwe kiribû. A rast weke ku me gotî demijmêr yanzdehê îro cenazeyê Şehîd Salih Mislim bi girseyî ji ser deriyê Sêmalkiya Pêşxabûrê hate wergirtinê û piştre bi şêweyekî girseyî bajar bajar cenazeyê wî tê gerandin heta bigihîje Qamişlo. Li gorî zanyariyên ku me ji Meclîsa Malbatên Şehîdan jî bi dest xistine, sibê demijmêr yanzdehan wê rêwresmekê girseyî li lîstikgeha Şehîdên Danzdehê Adarê ya bajarê Qamişloyê ji bo xatirxwastina ji şehîd bavê welat wê were encamdanê û ji piştî wê yekê jî îdî wê xatirê dawiyê jê were xwastin û piştre jî wê cenazeyê wî ber bi Kobaniyê ve were şandin her cihê ku ew bi xwe lê ji dayik bûye wê piştre jî li bajarê Kobaniyê li gorîstana Şehîd Dicle li kêleka gora kurê xwe yê şehîd li kêleka gora Şehîd Şervan ew ê jî bi xakê were Spartin a rast ya rast wekî hûn jî di van dîmenan de dibînin bajar bi bajar gelê me bi şêweyekî girseyî. pêşwaziyê li cenazeyê şehîd Bavê Welat, li cenazeyê şehîd Salih Muslim dikin û di heman demê de di gel wê yekê piştrastî û têkeziyê li ser wê yekê dikin çawa ku Bavê Welat hemû kend û kospên dagirkerên Kurdistanê ji nav birin, çawa ku bi fedekarî û bi qehremantiyeke mezin li ber xwe da, têkoşiya tevî ku çend caran hate girtinê jî tevî ku îşkenceyên tund û dijwar jî lê hatin kirin, lê wî ti carî serê xwe danexist heta dawiyê heta dawiyê ji bo azadî û serxwebûna gelê xwe têkoşiya bi vî awayî ya rast niha em ê jî hêdî hêdî li gel evê karwana gel ber bi bajarê Qamişloyê ve biçin bêguman li ewî derê jî Wê dîsan cenazeyê Şehîd Salih Mislim wê bi rê û resmeke girseyî were pêşwazîkirin. Ya rast gelê me bi sekneke dîrokî, bi sekneke bêhempa xwedî li pêşengê siyaseta demokratîk, xwedî li yek ji pêşengên herî diyar yên şoreşa Rojavayê Kurdistanê derdikeve. Dîsa ez wê yekê bibêjim a rast sibê demijimêr yanzdehê Bernîvro wê rêwresmeke girseyî li Lîstikgeha Şehîdên Danzdehê Adarê ji bo xatirxwastina dawiyê ji Şehîd Salih Mislim wê bête encamdanê. Li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine wê girseyeke yek car zêde cihê xwe di wê merasîmê de pêk bîne û di heman demê de wê çend gotar û axaftinên girîng jî ji aliyê berpirs û serkirdeyên Rojavayê Kurdistanê ve werin pêşkêşkirin. Û ji piştî wê yekê jî êdî wê xatirê dawiyê ji şehîd bavê welat bixwazin wê wî ber bi Kobanê ve biçin. Piştre jî li goristana Şehîd Dicle li bajarê Kobaniyê ew ê dîsa rêwresmeke girseyî ji bo pêşengê siyaseta demokratîk bavê welat were sazkirinê û êdî wê li kêleka gora kurê xwe yê şehîd, li kêleka gora şehîd Şervan ewî jî ku sala 2013 an di berxwedana Kobanê ya dîrokî de dema ku li hemberî çeteyan şer dikir, dema ku gihaştibû asta şehadetê, wê pişt re cenazeyê wî jî li kêleka gora Şehîd Şervan li Goristana Şehîd Dicle li bajarê Kobaniyê bi axê were spartin a rast. Careke din dayikên me, ciwanên me, hemû kesên ku pêşwazî li cenazeyê Şehîd Salih Muslim dikirin, bi yek peyameke dîrokî piştrastî û têkezî li ser wê yekê dikirin ku heta dawiyê ew ê xwedî li pêşengê siyaseta siyaseta demokratîk derbikevin û berdêla wê çi dibe jî bila bibe lê ew ê xewn û xeyalên wî pêk bînin. Belê Serkeft ji xwe dîmen çiqasî diaxive derbarî xemgîniya gel û hestiyariya gel derbarî şehadeta şehîdê nemir Salih Mislim. Zor spas ji bo te hevkarê min Serkeft Hisên bi awayekî zindî ji bajarê Tirbespiyê got cenazeta şehîd Salih Mislim gihaştiye wê derê û berdewam kir ew karwan berê xwe dide bajarê Qamişlo. Belê bînerên me careke din em vegerin bernameya xwe birêz Dexîl. Yanî em behsa Partiya Yekîtiya Demokrat bikin PYD ji xwe me pirs dikir berî ku em herin zindî. Yanî 2003 de dema ku hate damezrandin Şehîd Salih Mislim tê de cihê xwe girt roj bi roj rastî pêşketineke geleke mezin di PYD de çêkir. Tu dikare behsa kar û xebatî wî di PYD de bi çi awayî bû, çi qas pêşketin çêkir, PYD gihaşt kîja astê? Rastî dema yek jî damezrandina PYD'ê birêz Bavê Welat bû. Dema hevserokatiya ku 2012 bi rêya Bavê Welat bû hevserokê PYD'ê wî bi hevala Asya Abdullah gavê pir mezin PYD'ê dan. Hem naskirina PYD'ê hem li hem di nava netewa Kurd de û hem di ji dervî welat di di Ewropa de. Gelek gavê pir mezin dan. Pêra şoreşa nozdehê têrmeyê gava ku hat, Partiya PYD'ê bi rêvebiriya birêz Bavê Welat re ev nozdehê têrmeyê gava ku hat meşandin, naskirina nozdehê têrmeyê di Ewropa de hat naskirin, yek ji ê naskiriyê ku hat naskirin siyasetmedarê Rojava, Wek Ewropa hat ew nas dikir bavê welat bû. Lê bavê welat ti cara xwe nedî wek siyasetmedarekî yekperçe. Tim û daîm di xebata xwe de, di kar û xebatê xwe de, di siyaseta xwe de dît her çar perçe yek li ber çavê wî yek bûn, siyaset xizmeta her çar perçe dikir. Ti cara perçebûn nekir nava gel, ti cara perçebûn nekir nava her çar parça. Erê yek ji hevserokê partiyê bû. Gava 2012 dest pê kir heta 2018 lê ti cara wek partîbûn li ber çavê xwe nedî çi bi xaka Kurdistanê her çar perçê Kurdistanê esas ji xwe re dîtin di nava cîhanê de êş û azarê gelê Kurd li cîhanê a bela kir, li siyasetmedarê cîhanê ê ku têkiliya wan pê re a bela dikir, azadiya gelê Kurd ji her çar perçe a xwest. Di wê gavê de bi rastî kesî hêvî nekir ku wek PYD'ê hewqa mezin bû, hewqa îro desteka Rojava ku jê ji PYD'ê dest pê kir, şoreşa Rojava bi ji PYD'ê dest pê kir, kesî yeqîn nekir ê vê gava mezin hem yanî em bêjin perçê biçûk bû hem bi jimara biçûk hindik bû jî lê gavê pir mezin da bi siyaseta ê mîna bavê welat bûn. Ev siyaseta ku hatiye kirin helbet ku ne siyasetka bi zanebûn bi hêdî bûa gelê Kurd ê li ber biçûa heta roja îro jî heta vê deqa niha jî siyasetka tê meşandin di rojava de siyasetka nerm ji ber ku hemberî wê pir xeterî tê kirinê hemberî wê pir provokasyon tê kirinê hem li Ewropa jî gelek xeterî li ser partiyê hebûn. Hem pêş rêya wan vekir, pêşiya vekir, yanî Ewropa jî ne ewqasî. Erê cara jê ma digot wek PYD, Partîka, Partiya Yekîtiya Demokrata, lê tim û daîm av çi ma nas kirin, yanî siyaseta Ewropî digot ew jî kuşka PKK ya. Bi vî rengî tim îdeolojiya ma rê teng kirin lê bavê welat ti caran çiqasî ev astengî jê re hatin jî ew serî lê nehat girtin û gave xwe dimeşandin. Rexm li devera jî li Ewropa jî. Carna jî 24 saet li heremkê jî hat girtinê jî lê gelê Kurd dîse pêv rabû, dîse dewleta Tirkiyê li pay bû, di Ewropa de nedixwest siyaseta wî bimeşê, li di Rojhilata Navîn de nedixwest bimeşê, lê bavê welat xwedî biryar bû, xwedî qirar bû. Bi vê qirara ku kî ya heta roja îro jî PYD li ser linga me di asteke pir mezin îro şoreşa Rojava bi hêza PYD, bi hêza siyasetmedarê mîna bavê welat bû. Belê birêz Dexîl yanî Şeyh Salih rastî alê kwînî atifî hebû derbarî Kurdan. Yanî rastî çiqa vîn û îradeya wî jî hebû, çiqasî ew asta wînî têkoşînê jî xurt bû. Lê car caran jî me didît her pêvajoyek, her zehmetiyek ku em tê de derbas bûn illa rondikê çavê wî dadiketin. Ev dihat çi wateyê? Rastî caredê rengê însan hene gava ku rûndikê çavê wî ji bo welatê wî diherikin ew bi hesreta welatê xwe bû. Gelek em heme jî wan rûndikê çavê wî bi hesret lê lê binêrin û ew ti cara derbas bû jiyana xwe jî derbas kir û negiha wek xwesteka ku çêbibê lê Em bawer in gelê li pey sozdariyê bavê welat a, lê li ser gelek devera me dît vê taliyê tim bi êşa xwe însanekî ku hiş welatê xwe bike tim û daîm destê wî teng dikirin, hawîrdorê wî pir pirsgirêkê provokasyonê ku hebûn, derdorê me neyarê me bûn, çar dewlet neyarê me bûn, dewletê Ewropa ji gola berjewendiyê xwe dimeşîn, eciz bûnekî pê re çêdibû. Lê tim û daîm hedef û armancê bavê welat yekbûna gelê Kurd bû. Yanî heta saeta dawî jî hinek provokasyona jê hatin bêtirîn ê ku ew yanî çiqasî bêdengiya ma jî lê acizbûnek wî gava ku provokasyonê ji nava gelê Kurd ji nava siyasetmedarê Kurd hemberî wî bide ji ber ku bavê welat ti cara hemberî gelê Kurd siyaset nekir. Tim û daîm di xizmeta gelê Kurd de siyaseta kir. Miqabilî wê kesayetin hebû ku Xwedê goravî em Kurd in, hemberî wî dixwest ku reş bikin, di siyaseta xwe de, di gotinê xwe de ew kesayet jî siyaseta dewleta Tirk a çawa dimeşê wan kesayet jî eynî wî rengî meşî. Wek bavê welat hem bi zimanê bi çar zimanan zanîbû, bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî, bi zimanê Tirkî, bi zimanê Îngilîzî. Baş siyaseta Tirkî jî a analîze kir û a fam kir siyaseta Tirkî. Siyaseta Tirkî tu bû dayî. Hem bi xwe û hevalbendê xwe armancê wî reşkirina bavê welat bû. Lê bavê welat tim û daîm hedef û armancê wî jî yekbûna her çar perçê Kurdistanê bû. Azadiya her çar perçê Kurdistanê bû. Heta saeta dawî jî ti care kesî nedî ku bavê welat got Rojava, Rojava. Ti care Rojava esas Birêz Dexîl yanî te behsa Birêz Dexîl te behsa siyaseta dewleta Tirk a dagirker dikir. Yanî. Wî şkence jî kirin, dixwestin wî hedef bigirin. Yanî çima dewleta Tirk metirsî li cem hebû bi taybet ji kar û xebatê Şehîd Salih Mislim? Çima wî xeter ser xwe didîtin? Helbet dewleta Tirk çi kesê ku siyaseta Kurd rê û rast bimeşîne ew ê xeterê ji xwe re bibîne. Çawa serokatî xeterê li ser xwe bîne, bavê welat jî di fikr û ramanê serokatî de mezin bûbû. 40 salê ku siyaseta ew kirî naskirina xwe ji fikr û ramanê serokatiyê girtibû, a jê tirsa. Bavê welat pir bi zimanê Tirkî helbet li wê dê xwendibû, siyaseta wan a baş fêm kir û baş a siyaseta wan teqîb dikir. Gava ku tu tu bi zimanê welatekî zanibê, tu siyaseta wê teqîb kî, tu zanî reş û spî wê çi tê kirin, tu zanî rewşa wan siyasî çawa ye, tu zanî rewşa partiyê wan çawa ye. Bi vî rengî dewleta Tirkî ji wan jê aciz dibû, dixwest ku astengiya jêr çêkê, dixwest ku wî reş bikê. Dewleteke neyar bû, helbet dewleta neyar tim û daîm ji kê nefreta xwe bîne wicûdê, yanî yê ji kê acizbûna xwe bîne, bi kesekî hemberî xwe ku karibê rast gelê xwe biparêzê hemberî wî, ew nayê hemberî kesekî ku gelê xwe bifiroşê hemberî wî tiştekî nabêjê. Yanî me dît mîna li Efrînê kesayetin hebûn li ser xwîna Efrîniya dixwest ku siyasetê bikin. Helbet dewleta Tirkiyê ji wan ne aciz bê. Kesayetin hebûn îro li ser gelê Kurd jiyana xwe dimeşin. Lê îro bavê welat heger got berjewendiyê xwe yê şexsî biparasta, îro jî ew yek ji ê zengîn ki ji Rojhilata Navîn bûa, hem ji milê siyasî ve, hem ji milê xwendina xwe ve, hem ji milê pêşketina xwe ve yek rojê berjewendiyê xwe yê şexsî ya tekekes nekir hedef ji xwe re. Hedefa wî Azadiya gelê Kurd bû. Însanekî got vî qatiştî bidê ber xwe, malbata xwe bikê di xizmeta vî gelî de, helbet dewleta Tirkiyê jî baweriya xwe pê tîne ku ev însan heta dawiya jiyana xwe ê kar û xebata xwe ji bo serketina gelê Kurd bînê. Ew ne kesayetî ku bihate kiryarî. Ji ber ku dewleta Tirk nikarî wî bikirî, tim êrîşî wî dikir, reş dikir, yanî mînaka bînin, yanî bendava Tişrînê gava ku bendava Tişrînê hat kirin, tim û dayîn bavê welat, yanî me hev, me diya welat jî dît çawa serkêşa dîlanê de li bendava Tişrînê wê jî nizanî bi ku kêlîkê mûşekê werê lê keve yanî ku kêlîkê asta şadê yanî jiyana malbata xwe hemî bo xizmeta vî gelî de kiribû, helbet dewleta Tirk jî ya jê bika vî kir, jê bitirs bû bi kesayetê halo kêm ji nava gela derkevin ku mala xwe, mal û canê xwe hem bêxin xizmeta gelê Kurd. Belê endamê Meclisa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Birêz Dexîl Îbrahîm zor spas ji bo te ku tu tevlî bernameya me bû. Gelek spas silav û Belê bînerên me ji xwe bi vî awayî em digihêjin dawiya bernameya xwe taybet derbarî şehadeta şehîdê nemir Salih Mislim. Niha jî ji xwe agahiyên herî dawî ku cenaze bi ber bi bajarê Qamişlo ve diçe ku pêşwazî ji aliyê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji demjimêr 11 sibehan de dema ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bû ku bajar bajar gund gund di pêşwaziya Şehîd Salih Mislim de bûn. Ji xwe sibe jî ku li stadyoya 12 Adarê li bajarê Qamişlo merasîmên bi heybet de ji bo Şehîd Salih Mislim re were darxistin. Piştre wê cenaze berê xwe bide Kobanê, Kobaniya berxwedêr cihê ku li wê derê ji dayik bûye were oxirkirin li gir li gel lawê xwenî şehîd. Zbor zor spas we ta we me temaşe kir. Careke din serê malbatê sax be, serê gelê Kurd sax be. Şehîdê nemir Salih Mislim wê di dilê me teva de be. Heta xelekek heta bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de.